Silav bo te bira. Min ji mêja bernameyê te yê dîtî û min geleka hejê kirî. Bes min viya çitekî bijim ku di hizira bernameya çawa bît. Wekî ez zanim ser babetên dinyayî û jiyanî tarîkar in. Di nûke de dinya bi hemî mirova am ya nexweş bûy û ya bi zehmet ketî jî. Erê ev e ji ber çi ye? Dilên me hemî ên nexweş bûn û me çend pare jî hebît her dinya bo me nexweş e. Nizanim bo çi. Demê rastî bi veşartî dihête gotin û direw bi serbilindî. Demê zîna belaş bît û hejêkirin bi pare. Demê eciziya şikestina telefon û amîra pitir bît ji eciziya êşên xêzan û xweşdiviya. Demê kiç ji jidestdana destgirî pitir bitirsît ji hemleyê. Demê telabiya xwarinê zîtir bigehît ji telabiya îshafê. Demê cilik qîmeta mirova pitir diyar dikin ji dilên mirova. Demê xelk ji mesûla pitir bitirsît ji xwedayê mesûlan. Demê afiret xwe bixemilînît bo bazar û biyaniyan pitir ji xweştiviyên xwe. Demê zalim şerm neket her şev li dev hevjîna kesekî bît û şerm biket destek gula bo hevjîna xwe bibet. Demê şervan û welatparêz dibin axgirî bin û reqas û leşfiroş li ser wê axê bijîn. Demê Xwedayê darûbarî û giyanewer û hemî çêkiriyan dihête îhmalkirin û darûbar û giyanewer dihêne perestin. Demê rojê 12 saet bo şûlî û karî hebin û yek saeta qerqeşe li gel zarok û xweşdiviya. Demê mişterî dihête xizmetkirin û xweşdivî dihêne rezîlkirin. Demê pare dihêt xezinkirin û goştê hejara dibît xwarina balanda. Demê zarok xwe dikin mamosta û dayik û bab dibin telabê dua. Demê serxweş wezîr bît û zana sayiqê wî bît. Demê dizîker parlamentariyê de û avaker zîndanê de. Aha ev demene navê vê cîhanê kiriye ezmûna jiyanê. Ev demene needaletiya vê cîhanê diyar dikin. Ev demene kêmasiyên vê cîhanê zêde dikin. Ev demene zîrekên vê ezmûnê nacih dikin û her ev demene kislanên vê ezmûnê.